Di seredanekî de bû Herêma Kurdistanê cêgirê Serokê Emerîkayê tekez dike, Kurd hevpeymanekî giring in ji Emerîka re li deverê û dibêje hevpeymaniya di navbera Herêma Kurdistanê Washingtonê de giring e û dê berdewam bimîne. Duh şemiyê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî, Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşwaziya cêgirê Serokê Emerîkayê Mike Pence û şanda pêrekê re. Li gorî daxuyaniyekê hikûmeta Herêma Kurdistanê di wê hevdîtinê de ku Quba Talabanî cêgirê Serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê hejmareke pile bilind jê berpirsên Herêma Kurdistanê bejdar bûn, her du aliyan dawîn pêşhateyên Iraqê û deverê gotûbêj kirin. Her wiha çawaniya bihêzkirina peywendiyên Herêma Kurdistanê û Emerîka di warê belavkirina ewlehiyê û aramiyê, encamdana berjewendiyên giştî yên Iraqê û deverê bi giştî de hatin gengeşekirin. Cêgirê Serokê Emerîkayê Mike Pence di wê hevdîtinê de amaje bi giringiya hevpeymaniyê di navbera Herêma Kurdistanê Washington de kir û got bi navê xwe bi navê Serok Trump em tekeziyê li ser rola Kurdan wekû hevpeymanên giring ji Emerîka re lê deverê dikin. Her wiha tekezî li ser berdewamiya pêştevaniya Wîlayetên Yekgirtî ji hêzên pêşmerge re di çarçoveya şerê terorê de rêxistina Daişa terorîst dikin, gotanîha ew rêxistin gefeka cidî ye. Di seredaneka neragihandî de cêgirê Serokê Emerîkayê Mike Pence gehişt bû Iraqê û seredana bingeha serbaziya welatê xwe lê Eynil Esed li parêzgeha Enbara Iraqê kiribû û lêgel serbazên Emerîkayê civiyabû lê bi tu berpirsên Iraqê re neciviya. Bi tenê peywendiya telîfonî lêgel Serokwezîrê Iraqê Adil Abdilmehdî encam dabû.